Dê ewilî wan bêjîn ev it ku huner destê wan da. Hunermend û huner destê wan da. Hemî tişt vê gavkê bo her tiştekî ya tê te gotin gelek ciha û gelek erda û hunermend yê pişeha dawî tê te teqîm kirin. Yanî evî eve peymangeha xilas kirî xilas. Ew ê her çû doktora îna muzîkê Magister îna an her tiştek eve xilas eve ve eve hemiyê zanît. Huner bi vî tiştî nîne. Min divê dibêjim huner zanîn e. Huner wekî mewhîbe ye. Behre ye. Eger min behre nebît ez doktora bînim ez çi bînim ez neşim xizmetê bikim. Nimûne bû vê hemiyê. Demê mamosta Dilşad Muzîk çêdikir, derçûyê peymangeha hunerê ciwan bû. Çi dî nexwendbû ji wê zêdetir. Û hêjta serdemekê ewî dî bû, qutabî bû hêjta. Belê hunerê wî yê bûye dîrok. Heta nûke jî heke dîrase ser bêne kirin, tiştekê mezinê kirî ku vê gavkê hunerê paqiş wekî berî nûke min gotî hindek tişta heke Ew orgê tengî pêt hate lêdan. Heger ew mix û ew bû me hefat baş nike kes bi kar naînît. Belê ew tiştê hatiye pêşkêşkirin tiştekê gelekê mezin bû. Nike ser vê hemiyê re ev tiştê mezin ê te çêkirin ev mixêt mezin ev ev recorder ev quality van ya mayka ev tiştê ev ji bilî vê hemiyê jî ev pare û ev dema mezin ya tê te kirin bo nezana. Ne bo hunerî. Bo wan kesên nezan yê tê te kirin, yê dibêjin eve bo te here hinde pare here çêke, yê çê tu pareyê dixwe tu navê hunerî jî û me nimûne jî gelekê teyn ne hunerî pêşkêş diket ne kesekî pêş tişt pêş têxîtin û kes jî pisyar naket ka te çi kir. Dîfûçûn jî bo nîne. Çilê têt ev hunermendê xudan şiyan û xudan ew dî bû habit yanî neşê neşê çi biketin. Vêça min divêtin yanî hew tu çi Çiye Lubnanê, Lubnan ev e nêzîk e. Here bêjê ez filan wekî huner ne wek tiştê dî. Bêjê min ev bawername hey dibêje te tu çi zanî? Ka were bo min ezif ke. Nabêje te ka bawere. Ka were bo min ka awazê xwe bîne. Ka şûlê xwe bo min bîne te çi kiriye? Kenke em berê xwe bideynê vê gavkê xwe danê di bawernama gelek gelekê dihokê da mişe bûyn. Her tiştekî bît nuke wek îmkaniyat, wek xudanê di bawernama, wek cih, wek xwendin, wek hemî tişt, wek tîp, çend tîp nuke li dihokê hene yê di muzîkê. Bijmêrin besî dihokê nêzîkî sîh tîpayê heye kî zanî divê. Kanê berhem? Ka şûl? Ha eve ye ya min divê dibêjim bila nanî bidene destê nanpêjî. Na çê bîtin her kesekî bîtin. Xudan ezman bes e. Me xudan kiryar divêt. Het xudan ezmana geleka kirî, bila vêça dora xudanê kiryarê bît. Xudanê kiryarê jî bawer nakem ez bo xir berpirsa û evan dibêjim evê huner destî da. Bawer nakem çi cara xudanê kiryarê biçît stoyê xwe bidan temirê xwe, bêjtê kadê bo min hokeye huneke. Ne, yê li mala xwe bila ew lê bigerît. Şûlê wî ew e lê bigerît. Şûlê wî ew e hunerê wî bînît caba wî firêket gel baxivît. Çimkî yê dî rêkê nade ne wî. Êdî bi ezmanê xwe, bi şiyanê xwe, çimkî her yekî şiyanek e. Wî şiyana ezmanî ya hey, êdî şiyana hunerî ya hey. Vê gavê me em xudanê em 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 mihtacî xudanê te hunerî ne û şiyana yê te heyn. Em em wê jî dê bêjîn. Cumhur emr in. Emrê sinêleyê hey, zarokê hey, sinêleyê hey. Dîv da têtin gencê têt, dîv da evê konet ên 40 salî, 50 salî, 60 salî ew hemî guhê xwe didene strana. Kiyê bariz e di nav wan xira da evê sinêle ye. Evê sinêle dikete hewa, dikete gazî, di seyara da tişta da besî dî we naket. Naê te naê te pîver nînin tu bêjî xudan cumhur e ne. Bila cerdek bête kirin. Naçê bî jî bes bila bête kirin bila sehkenê ka rast e xudan cumhur e û heker xudan cumhur bî. Kê ew cumhur çêkiriye? Divêtin em cumhurî çêkeyn. Ew tiştê serê wî de berî çend sala tu çûbay te tu çûbaya teksiyekê de seyarekê de dabînî bes kasetê dewata danane ser. Tiştê hunerî nebû tê de. Kesê nediviya tiştê hunerî. Hemî dewat bûn û hinde diyarî bêş bû filanî hinde bû filanî tu yê guhê xwe de ku da xwe da çiye met'emê rîne xwar. Da tiştekî bû da dan te ser yê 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 dawata û yê yê kesayetî tu met'emeka raqî. Vê gavê pîşpîçe ya çê dibît. Ya çê dibît belê em vê em em madem. Me me qabiliyet heye em çêbîn. Bila dest bavêjînê. Ka bila biceribînin. Bila xwe biceribînin bibêjinê cumhur cumhur. Ka bila fetrekê hindek lijne bêne danan. Bo van dezgehê trangehandinê, bo televîzyonê, bo her tiştekî. Bila tiştê lawaz bila cumhur hebît. Bila ne în nexwar. Ew cumhurê ew dibêjin. Ku çi me got çi pîver nîn ku rast cumhurê hey. Bila tiştê paqij bidane ser. Ka dê çi lê êt. Ka ewê ewê heş tiştê lawaz dikir. Ka dihêlît an ne. Çimkî terbiyet e guh. Guh terbiyet e. Te divê dê tiştê baş guhê raqî key, te divê dê welê key jî ku tiştê heş tiştê kolana biketin. Yanî nîne ku êk bêj tê pîvere ev e cumhurê wî ev e. Cumhur cumhur çêkirina çêkirina wî tiştî ye wê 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 dikete gazî ser ser cada. Ev e ya ji me ve cade cumhur e. Her axivina xwe dubare ke me ve ku ev Hunermendêt mezin û xudan şiyan û kar kirî û ji berê û heta nûke nemirîn û li ser pêt xwe heta nûke jî li dîv şiyanêt xwe kar diken, bila neyêne ji bîr kirin, bila mecal vêça bi wan bête vekir yê dî me dît hunerê me îna astekê gelek lawaz. Bila mecal bo yê dî bête vekirin. Û nanî bidene destê nanpê jî. Na çê bîtin her kesekê bît destkariyê di hunerî de biketin û û da hunerê xwe biparêzîn da me jî nasnamek hebîtin bijnê eve nasnama strana kurdî ye taybet nasnama strana devera Behdîna ye ku ya dewlemendtirîn mexzûn me heye strana kurdî di nav hemî kurda de.